Şiyarbûna derûnî ya Rojava Profesör Dr. Abdulîlah Polat Derfetê civakî yên ku li rojhilata navîn derketine holê bi taybetî bi bihara ereban re pir kûr û tevlihevin ku bi çalakiyên siyasîyan leşkerî ve sînordar bibin. Di nav vê pêlê de şoreşa Rojava bûye navenda serhildaneke psîkolojîk a kolektif li dijî zordariya nasnameya dîrokî ya gelê Kurd. Modela rêveberiya demokratîk û xweser al Rojava hatî damezrandin ne tenê projeyeke siyasî ye lê di heman demê de pratîkeke dermankirina psîkolojîk a piralî û rizgariyê ye ji bo gelekî ku demek dirêj dibin tundutijiya dewletê, înkar û asîmlasyonê de ye. Nasname asta herî kûr û awateyê ye ku kesek ji bo xwe ava dike. Nasnameyeke ku bi travmatîk hatiye marjinalîzekirin, şermezarkirin û ji bîra civakî hatiye derxistin, di hundirê xwe ya kesane û civakî de hesteke domdar a navkokî û kemasiyê diafirîne. Nasnameya Kurdî ku ji hêla dewletê ve nayê naskirin û pir caran ji hêla civakê ve tê înkarkirin, bi nivşan rastê zordariya psîkolojîk a sîstematîk hatiye. Ev ne tenê zordariya fîzîkî lê di heman demê de bêqîmetkirina domdar, tirsandin, nebûna aidiyetê û têkbirina xwebaweriya kolektif û kesane jî vedihewîne. Şoreşa Rojava bûna vê pêvajoyeke ku tê de ev zincîrên psîkolojîk bi hev re hatin şikandin û xweya tekekasî û civakî bi rêya rizgarbûna ji tirsê hate azadkirin. Ji guhertineke dervê ya desthilatdariyê wê de tir, şoreş vejandina ramana azadiyê ya tekekasî di cîhana hundirîn a mirov û di bîra civakî de ye. Travma û bêçaretiya fêrbûyê ya ku ji ber tepeserkirina nasnameyê şekil girtibû, li Rojava bi kiryareke girseyî ya parastina xwe dest pê kir ku were derbazkirin. Niha têkoşîn ne tenê li dijî dijminekî derveyî, lê di heman demê de li dijî tirs û şerm û xweşermezarkirina navxweyî jî hate rêvekirin. Ji bo şikandina mohrên nasnameya tepeserkirî cesaret lazim e. Ji ber ku nasnameya tepeserkirî di mirovan de kompleksek kemasiyê ya mayînde diafirîne. Tiştê ku li Rojava tê jiyîn serhildaneke kolektif e tam li dijî vê yekê. Tekakas bêyî ku nasnameya xwe re li hev bike, bê serbilind be û eşkere bijî nikare bi rastî azad bibe. Şoreşa li Rojava qîrîna gelê Kurd e. Em hene em jî li van axan bindestin. Ew îfadeya siyasî ya azadiya giyanî ye. Ezmûna Rojava nîşan dide ku nasnameyên ku demeke dirêj hatine înkarkirin, di dawiyê de dibin giraniya tepeserkirina psîkolojîk de diteqin. Hemû xwestek, hêrs û hesretên hatine tepeserkirin, bi hewseke kolektif a kûr û a ji bo têkoşîna azadiyê re dibin yek û veguherîn enerjiyeke civakî. Ev serhildan ne tenê qada siyasê diguherîne, lê di heman demê de wêneya xwe ya mirovan bi bingehîn diguherîne. Serhildana kolektif ji nû ve avakirina baweriya tekekasî dihêle. Hişmendiya berxwedanî hesteke serbilindiyê ye ku li dijî şerm, înkar û tirsê radiweste. Her komîn, her meclis ne tenê ji nû ve avakirina rêxistina civakî ye, di heman demê de ji nû ve avakirina hişmendiya tekekasî azad e. Di vê noqteyê de pêdivî ye ku rola jinan were teqeskirin. Rizgariya jinan ne tenê bi wekheviya li ber qanûnê ve sînordar e. Zêdebûna zexta baveksalar ji bo her jineke Kurd travmayeke psîkolojîk ahîn girantir çêdike. Zêdebûna fermandar û siyasetmedarên jin li Rojava hem şoreşeke nasnameya tekekasî hem jî civakî derxist holê. Beşdarbûna jinan di şoreşê de psîkolojiya kolektif a xwedî derketinê, şikandina zincîrên tirsê û nêrîna pêşerojê bi hêviyê temsîl dike. Her jineke azad di heman demê de ji bo zarok û mêran modeleke rolê ye. Ev nûjenkirina tevahî ya psîkolojiya civakî ye, ji nû ve şiyarbûna xwe rêzgirtinê, baweriya bi xwe û îradeya her mijarekî ku hatiye şermezarkirin û bindestkirin. Ji bo civatekê ku bi înkarkirina nasnameya xwe ve bijî, şoreşa herî mezin ew e ku derfetê bide wê ku di rewşa xwe ya xwezayî de hebe. İradeya ku li Rojava hatiye bidestxistin, mîna psîkoterapiya kolektif e. Ew vegera li xwe ya wendabûyî ye. İfadeya hestên ku bi salan hatine tepeserkirin ve guherîna şermê bo serbilindiyê ye. Li vir serhildana civakî bi şiklê şerekî mezin ê psîkolojîk li dijî şermezarkirin, bêqîbetiya navxweyî û tirsê girtiye. Şoreşa Rojava pratîkeke rizgariyê ye ku tê de avakirina nasnameya siyasî, kolektif û psîkolojîk bi hev vek rêtayîne û mirov hem di asta civakî û hem jî di asta tekekasî de xwe ji nû ve diafirînin. Nasname ne mijareke bi tevahî siyasî ye, lê birîneke giyanî ye. Azadî hem şîfaya civakî û hem jî ya psîkolojîk e. Ji bo gelê Kurd, Rojava ne tenê erdnîgariyeke ve jineke ku tê de zincîrên hundirîn têne şikênandin û serhildana psîkolojîk û baweriya bi xwe şiyar dibe.